Careke din me berê xwe da cihê ku koçber lê dimînin, yek ji dibistanên bajarê Kobanî di nav dorpêçê de. Zehmetiyên gelekî mezin rastî koçberan û rastî welatiyên Kobanî tê. Niha careke din em ê ji yek ji koçberên ku hatine û berê xwe dane Kobanî guhdar bikin ka çîroka wan çi ye û helwesta wan çi ye, him jî çi daxwazê îro dikin. Kerem ke xalo. Îro li bajarî Kobanê kerebe qut e, av tune, înternêt tune, tiştek tune. Ê zar serma ra dimrine, ê kal û pîr sermê dimrine ser bilatan radikevine. Yanî alemê giştî digo Beşar Esed ekber dîktator di alemê de. Beşar Esed Sûrî hukum kir 70 salî kanibû sêdnaek çêkira 10,000 însan têkira. Colanî hîro sêdnaek çêkirî Kobanî 700,000 însan di hindirî Kobanê de rewşê xwe ji a sêdnayê pir xerabtir e. Ka va munezemî însanî, ka hiqûqe li însan, ka alem bira nêvî xwe biguherin bî munezemî qewînan bî hiqûqê qewînan em e hîro zeîf in zanî. Sêdnayê ez jî ketime hepsê Sûriyê gişkî wed'ê me hîro ji wan hepsan gî xerabtir e. Ji ê sêdnayê bal û kerebe û av û ew tê. Hîro li Kobanê ne kerebe ne av ne têlefûn tiştek tê tune. Em Kurd jî hîro kesî me tune ne. Em dike bang li gelî xwe kine. Her çar partiyê Kurdistanê bira rabin ranekevin. Îro zarê Kobanê ji birçîna re dimrine, bi sermeyê dimrine. Bî av in ku ne va berxwe bê sê parî milet wê tîna re bifetiye. Berfê dihilîne vedixwine û pê zar û marê xwe diçûne. Yanî wed'ê Kobanê tu dikî bê çi cihê xerabtir. Yanî sêdnayê ku alem gişkî dibîse digo sêdnayê îro wed'ê Kobanê pir sêdnayê xerabtir e. Belê. Saet te xweş. Belê xwelo hat naskirin. Bêguman ev yek ji peyamên koçberên ku berê xwe dana bajarê Kobanî. Lê îro xelkê Kobanî bi xwe jiyanekî wekî koçberî jiyan dike. Ji ber ku ne av heye, ne înternet heye, ne kehrebe heye. Hûn vê berfê dibînin? Vê berfê dihilînin û dikin av ji bo ku avê vexwin. Îro rewşekî gelekî zehmet Kobanî tê re derbas bûye. Hêviya xelkên Kobanî ew e ku Kurdên her çar parçeyên Kurdistanê û yê ku li derveyî welat li ser piya bin vê dorpêçê bişkînin him jî vê êrîşan bidin rawestandin.